الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xwedê Teala gelê misilmanan dibêje Inna Allah ve melaiketehu yusallûne alen nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîma. Xwedê Teala dibê Inna Allah ve melaiketehu yusallûne alen nebî Xwedê û melaîkê xwe medha hebîbê xwe dikin Muhammed aleyhisselatu vesselam. Ya ê hanê îman bi Xwedê û pêxember anî hûn jî selawatan ser hebîbê min bêjin bê Allahumma salli we sellim we barik aleyh. Gelê misilmanan bi wextî tu li dinyayê tu selawatan ser pêxember aleyhî selatu weselam dibêjî. Tu ne ûdî pêxember re tî haşa ûdî pêxember bere cem Xwedê Teala ne bilind e. Bes tu wê çayê selawatan dibêjî tu ûdî xwe li cem Xwedê Teala çêkî li eno emir emrê Xwedê emrekî cem Xweda beliş bo Xwedê Teala dibê Înnallah Xwedê Teala dibê ez û melaîkê xwe em methe pêxember eleyhî selatu weselam dikin ya heyane bi îman bi Xwedê û pêxember jî anî win jî bêjin Sallu eleyhî wesellimu teslîma bi Allahumma salli wesellim webarik eleyh. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje gelê misilmanan dibê pir selawatan ser min bêjin. Xwedê Teala melaîkak danê cem min hindê qebrê min. Pêxember eleyhî selatu weselam her ku yek li kijan dinyayê li vê dinê li kê derkeve bê Allahumma salli ala Muhammed eleyhî selatu weselam Pêxember eleyhî selatu weselam dibê Xwedê Teala rihî min bibe digerîne, melaîke min re dibê kurî filan kes kurê filên silawete niha li ser te dibêje, dibê ez jî silawetê wî li ber gerim bê we aleykeselam. Çi îhsas e va şuûra me gerek e. Ino ku tu wextê silawetan ser pêxember aleyhî selatu weselam dibêjî di balê te de ke ino pêxember aleyhî selatu weselam te re dibê we aleykeselam. Vî şuûrî ku te em di balê xwe kin, Welay dibe ji tu dil bi Hebîbî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem keyf xweş bibe. Wextê tu zanî eno yeqînen eno tu wextê selawata ser Pêxember aleyhi selatu ve selam dibêjî Xwedê Teala rihê Hebîbê Muhammed aleyhi selatu ve selam vedgerinekî ew ji dî aleyke selam silavê te li te vedgerinê gelê misilmanan. Li dinyayê çi bi me gerek e? Di tişt însan dixwaze gunê îsên af bibin û hemû derdî tê de ser te rabin. Yekî got ya Resûlallah, Allahumma salli ala seyyidina Muhammed, got ez pir silawatan ser te bêjim, dibêjim jî. Çi qasî bêjim? Pêxember aleyhî selatu weselam got tu çi qasî dixwazî bêje. Got em bê qasî ku got deh xetiran got qasî kanî got sedî got qasî kanî got ez e wextê xwe sibê heta êvarê bira selawatê te ser nevî zimanî min kêm nebin. Du bi xwe re bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin wa ala ali seyyidina Muhammed. Pêxember pê re got çi? Wextê tu selawatan pir dibêjî bêjî got wê gunê te afi bin. Û hemû xemî te ser te rabe. Dinyayê çi gerek e însan? Vê dinyayê em xwe her tiştan dixwazin. Em ê gunê me ave bin û hemû xem ser me rabe. Ranabe elem ti tiştan. Ew jî ku selawat Hebîb sallallahu aleyh ve sellem tu bêjî xwe her tiştan ser te rakin. Bi selawatan ser Hebîbê Muhammed aleyhî selatu ve selam. Hemû xem ser te radibin gunê te jî gişkî af dibin. Gelê misilmanan faîdeyê selat ala Resûl sallallahu aleyh ve sellem pir e pir e. Em çiqas bêjin heqê wî nadinê. Bes yeqîn gerek e. Şêxek hebû alim bû, salihînan bû, pir selawat ser Pêxember aleyhî selatu ve selam digotin. Digot ez rokê ez çûm kor bû ew şêxa jî. Çavê min îltîhab girt. Got ez çûme cem tixtorekê Xwedê nas nake, îmana xwe jî bi tiştan tune. Got min ra got çavê min nehêrî got çavê te îltîhab girtê got ino em kê got çavê te şûnê derxim em pê zore nedin çavê te nê. Berê kor e. Bes îltîhab girtê me em pê şûnê xwe kî pîs neke em kê jê derxime. Got wela got eger emrê Xwedê Teala Xwedê jê derxê tixtorekî bişîne ne bi destî te. Ne destê destekî yekî din e. Got ez çima mala xwe got wa dinya dor min re zîvîr re bîne em bêjin xulqê min ê teng û tişkî. Got min rabû destmiyeka xwe elanî di rik'et nimî xwe kirin. Got ez xil maş bûm. Got ez xil maş bûm. Got min dî yekî çeleng gul û nûr jê dibarine. Hat li pêş min sekiniya. Got min got tu kî yî? Got ena Resûlullahî Muhammed aleyhî selatu weselam. Ez Muhammed im aleyhî selatu weselam. Got Resûlullahî Muhammed sallallahu aleyhî weselam. Got berve min were. Pêxember aleyhî selatu weselam di xewnê de pî re got. Got berve wî çû. Ew berve pêxember çû ku pêxember destê xwe da serê çavê wî aleyhî selatu weselam di xewnê de. Destê xwe da ser çavê wî. Got Fatihe ji min re ser çavê min de xwend. Got qêxasiz be em qemîşe vî çavî nabin ku şûnê derkeve. Got em qemîşe vî çavî te nabin tu şûnê derxin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Got pê re ez xew rabûm. Got min got ez hem dixtorekî din ê bicêribînim. Got cima tu hem dixtorekî misilman Xwedê nas dike. Got çavî min va nehêrî. Got çavî te tiştek nabe. Em ez çend dermanan nuqutam te ne î çavan û melhemek te de wê îşte bimeşe çavî te tiştekî xwe tine. Got berê ez hem tiştekî xwe tine. Le'enno pêxemberê min eleyhî selatu weselam di xewnê de hat destê xwe da ser çavê min ji min re fatihe xwend got tiştek nê çavî te. Got î îbare an tike bes dermanî nuqutam midî jî pê ve tiştekî tu nikanî bikî. Kê xeyran? Xwedê Teala xeyran. Bi fedl û bereketê selat ser Resûl eleyhî selatu weselam. Fe wacib e li ser însanan gişkî ew însanê ku zanin yeqîn cem hey, çi însanî dinê bi gunê xwe pir bûn, hem û derdê xwe pir bûn, ekthir ala hebîbîllahî selam, selawatan pir bêje ser Muhammed eleyhî selatu weselam, hem û xemê dinyayê gidarin. Allahumma salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.